Kurdî navê qilêş e. Yanî ne sîlehê ku tu pê hicûm bike. Sîlehekî dîfaî yî tê xwe çiqas tu vî sîlehî paqij ke tu lê miqate bi tu wî biparêzî ew jî te biparêze. Yanî were ji ne wek erbêceyî ne wek qezîfayê te kare bi nav kolana dijî her tu te re bi meselen jinek tenê bi kare parastina xwe pê li malê bike. Îro ro em jî jinê xwe fêrî sîleh dikin, fêrî çekê dikin ji bona ge em li piyê li tenişta şervanê xwe bin, li tenişta em di kolana de bi wan re di xindeqa de bin, em piştgirêdayê bidin wan, em ne got tenê piştgirêdayê bidin wan, em xwe bielimînin sîleh ji bona ge em li tenişta kêleka şervanê xwe bin. Rom hatine bi perwerda sîleh xwe fêrî perwerda çekê dikin. Ji bona ku rewşeke awarte bi ser me tê ji ber ku em di bin tehdîda de ne. Tehdîdê xwe tehdîdî û cedî ne. Em wek dayik em xwe fêrî perwerda sîleh dikin ku em li tenişta şervanê xwe bin û em şervanê xwe bi tenê nehêlin û hetanî ji me bêjin dilopa xwîna talî em ê li ber xwe bidin û em ê li piyê şervanê xwe bin û em ê li tenişta wan di kolana de bin, em ê di moziya de bin, em ê şer bikin hetanî ku em dijmin bişkînin. Zaten dijmin nema kar bi hêzê me yê leşkerî îja êrîşê xwe yê bi tayarê xwe yê museyer Êrîşî sivîla dike, sivîla qetil dike, sivîla hedef digire. Li vê derê êrîşî jina dike, êrîşî zaroka dike. Do bû danê esir li Qamişlo xist. Zarokek emrê wî 10 salî bû giya asta şehadetê. Em vî tiştî şermezar dikin. Em dengê xwe digihînin hemû dewletê navnetewî ku riya ezmanî li ber van teyara bigire û ka hiqûqil însan, ka mafê mirova hela ku hicûmî Herêma me dike hicûmî dayika dike, hicûmî hêzê me yê leşkerî dike, çima hicûmî zaroka dike, çima zaroka qetil dike, ma mafê zaroka ma, ma ka mafê mafê mirova li ku ma, heqûqul însan li ku ma, ma qey demîr û ûjdan namaye, em jî dixwazin ku van gisîng gipsîng bê me nikarime, bes em dixwazin ku van riya cew li ber wan bigire û ezmanî li ber van tarê wînî museyir bigire, ew bi sîng bi sîng nema kar bi şervanê me, îca tenê Wek tişkî ku bi dizî wê tepkê li vir bike, tepkê li vir bike û yanî ku Amerîka jî di vir de yî û Rûsya jî di vir de yî. Zaten em pişta xwe van girê nadin bes gerik ew jî li hemberî Erdogan bisekinin. Em pişta me xurt e bi gerîla û bi şervanê me û bi miletê me. Em gel gel û şervan em ti carî ji hev qut nabin. Ev şervanê ku kar û xebatê ji dikin tekoşînê dikin û digên aşa seadetê zarokê me ne, mirvê me ne, xizmê me ne. Em serkeftinê ji wan re dixwazin û em berxwedana Çiya Azad ê Zapê û Qendîl jî em berxwedana wan pîroz dikin û bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Hevala Xetayê ev jî rasol li gelî heval e. Dema ku meselen tu têkevî ka şerekî de çatişme çêbibe, tu ka sîlehê te bi ter germ bibe nema biteqînê, ji bona ku tu di halekî istinfarî de, di halekî awarte de dikaribî sîlehê xwe vek û paqij kijî, yanî tu girêdan jêr tune yî. Tu Elî Bekir ji ewil vê sual kim. Ji bo ku heval baş zanibe ku li piyê dayik li piyê şervanê xwe bisekine. Ji xwe hûn dizanin di demekî dirêj de dewleta Tirka êrîşî herêmê me dike, bi taybet êrîşî Bakurê Sûriyê dike. Em wek gelê Bakurê Sûriyê bi hemû pêkhateyê xwe ji bo amadekariya vê himla dewleta Tirka dest pê kiriye. Em her kes hazir in ji bo li tenişta şervanê xwe, li tenişta hêzê xwe bisekinin. Ema dewleta Tirka pîlanê îro li ser Bakurê Sûriyê dide meşandin, hedef û armancê wê em bêjin bi dewletê navnetewî re nehatin cî. Ew îro ro êrîşî rêveberiyê me dike, êrîşî pêşengê me dike, dixwaze carekî din çavê vî gelî bitirsîne û ev gelaya ji ked û xebata xwe yî bi sala ji xwîna şehîdê xwe gava paş dibavêjin. Em jî wek jinê Bakurê Sûriyê em dibêjin ti carî em ji dû sozê xwe û ji xwîna şehîdê xwe venagerin heta damarek di xwîn di laşê me de hebe. Ji ber dewleta Tirka ne ev pîlana tenê ne cara yekê yî ji xwe gelek cara ji bo gelê Kurd li Bakurê Sûriyê hedef hatine girtin mîna Serêkaniyê, Efrîn, Girê Spî û heta roja îro dixwaze bi heme hewldanê xwe êrîşî herêmê me dike. Em jî wek gelê Rojavayê Kurdistanê li ser axa xwe ne. Yanî dewletê navnetewî bi taybet îro li ser axa Bakurê Sûriyê ne. Ema bêdengiya wan ji dewleta Tirka re em wek gelê Kurd şermezar dikin. Yanî heger dibînê li pêşiya çavê cîhanê tevayî vî gelê qetil dike, bi rojane topa li herêmê me dide, bi taybet gelê sivîl dike hedef. Ji ber vê yekê em şermezar dikin. Û em dewletê navnetewî re dibêjin bera navê hiqûqê insana ji dinyayê ji nav dewletê cîhanê bihêlanîn ji ber ku hek hiqûqê insana hebe wê Rojavayê Kurdistanê bi ê gi hêza DAIŞ kenan ê gi li ber xwe da ê gi di nav hemî êrîşê gi gi ev deh sal li ber xwe didin cardî em bêjin sîstema rêveberiya xweser bû û gelê bi hemî pêkhateyê xwe li bakurê Sûriyê bû. Em carekî di dibêjin bimrî îxaneta li hemberî gelê Kurd tê kirin. Bimre destekdayîna dewletê ku îro bi çavê xwe dibînin xiyanet li me tê kirin, bijî gelê Kurd û serkeftin a me yê û em ê ber xwe bidin. Spas. Nihakê em teyî di haziriyekê de ne ji ber ku dewleta Tirk tehdîda dişîne ji bo êrîşa ser Rojava bike. Em jî li vê dê keydara zatî em weke jin em haziriyê xwe dikin ji bo şerê gelê şoreşgerî ku çêbibe em perwerdê silah dibin, em perwerdê tenduristî dibin. Ev xatişt em haziriyê jêr dikin ji bo xatirê ino em dev axa xwe bernadin. Em ser vê dê berdewam in yanî em dev bin em çi êrîşê were ser me em hazir in jê re ke çi bê em jin em karin her tiştî bikin. Em perwerdê xwe ro bi ro dibin ji bo em karibin êrîşî dijminê xwe bikin dema ku ew jî kevê ser xaka me de. Em jî qebûl nakin dewleta Tirk êrîşî vê dê bike were ser xaka me jiyan bike. Ne wek em ke jinê îdara zatî ew ke jinê rêveberiya xweser em qebûl nakin ti dewlet dikeve devbasî bajarê me bibê destê xwe dinê ser xaka me. Em karin êrîşî her tiştê bikin, êrîşî her dewletê bikin bi rext û silahê xwe û em karin xwe fêrî her tiştî bikin. Em jin karin hêzeke me serokatî hêzek dayê me, hêzekê gelkî mezin e. Em jî hêza xwe yanî ji vê tiştê digirin. Yanî fikr û felsefa Rêber Apo em jî xwe xurt dikin û xwe pêş dixin. Xwedaniyê me heta ji me bê xwestin em ê berxwedaniyê bikin. Heta wek ku dibêjin tilopek xwîn di laşê me de heye em ê şer bikin û em ê ser xaka xwe bimînin. Em nahêlin xaka me bikeve bin dest de. Hazirkirina me her tişt hazir kiriye ji şer re. Destpê yanî em ne îro diro di şer de ne, bû deh salên me em di şer de ne, hazirkiriyê me nehatine sekinandin. Em şerê xwe yanî berdewam dikin çi cebha hebê nebê jî em di di ewer de yanî di haleke teware de ne. Em nabêjin ino wela şer sekiniye ya nesekiniye. Em her timî hazirî ne û cahiz in ji her tiştê gorê pêşiya me de em kejin, em xwe pêş dixin ji bo xatirê em bi ser bikin. Perwerdê me ji xwe tevahî jin hazir dibin. Em wa perwerde dikin. Ji xwe her cihekî jî em demeke dirêj tê de perwerde din ji bo xatirê ev jin hêza xwe bigire û vê silahê godrajiyê de yanî xwe bê biparêzî. Ev silah jî parastina me ye. Em xwe pê diparêzin. Hesebî dema em sen ew jinê ku ma fêr dikin çiqasî digihine asta ku fêr bûn. Heye pênc roj in, hinek heft roj in. Heye jina ku xwesteka wê zûtir hebe sê roja jî berdewam dike. Milet hemû ketiye vê rewşê de bi rastî berê milet tirsekî de bi bes nihakê. Milet jî êdî parastina xwe dike û ji dev xaka xwe bernadê. Ew jî hezirkiyê xwe ji her tiştî re dike. Yanî bes dike ciwanê me jî bi rastî gelekî heziriyê xwe dikin ji bo êrîşa. Yanî dikevine xeta de sadriya mesela cahiziya xwe dikin çi tiştê lazim in ji de şer re hezir kirine.